Emrê mezin, divê ne surprîz be ku Xwedê carnan dijerbîne ka em çiqas ji wî hez dikin. Pêwîstiyekî girîng e a ku divê werin zanîn ev e ku Yuhenna dema ku mizgîniya xwe mohr dike, vê prensîpê di jiyana Petrûsê şandî de zelal dike. Û ev çîrok ecîb e. Ev çîrok di bîr pîn a mizgîniya Yuhenna bi ya 21 de û sernavê li vir Neçîra Jelîlê, werin em bi hev re bînin bîra xwe ku pîtî ku Cêsûsa li Îkiftê ku dêrî li girtî bûn ji Apostandiyan û ji Tûmayê re xuya bû û ew pir tirsiyan. Her çend Cêsûsa berê ji wan re xuya bû û wan dilniya kiribû, lê ew tirsiyan. Her wiha vê yekê nehêt ku dijmantehiya ku Oreliyêm dagiritibû ji holê rabe, ji ber ku Romayî û serekên Cihûwan hewl didin ku îsbat bikin ku kesek layê Cêsûsa diziye, ji ber vê yekê gor vala bû, lê wan nikarî îsbat bikin wan laşe nedît. Sedem ew e ku Cêsûsa ji gorê derket, ew rabû, payê ew dîsa hilkiya elmziman, lê di heman demê de ew di mirovên xwe de bû Navên heft ji wan di vê beyê de hatine nivîsandin, ew ji tirsa xwe ji Oreşelîmê derketin û vegeriyan welatê xwe Jelîlê, 160 kîlometr dûr. Ew vegeriyan pratîka Tîtê û wan dizanîbû da bikin nêçîr, ev dikarê ji bo wan bi guh hewl bide ku ji xem û tirsa ku ew hîs dikin birevin. Ka em vê bê bixwînin. Sîmonên Bitros û Tîmotayos jê re hevjêvî digotin û Natanayêl ji Qenaya Jelîlê bû, ev jî Jelîlê ne û kurên Zebedî, bê guman hûn dizanin ew kî ne rast. Ew Yaqûb û Yuhenne ne. Û du kesên din dibe ku Fîlîpos û Andrawos di derbarê vê yekê de delîlek me tune, lê ya ku em dizanin ev e ku ew heft bûn û duyên din ji şagirtên wî bi hev re Sîmonî bûn, Bitros ji wan re got. Wan jê re got, Nêzîkî sê sal û nîv berê Cêsûsa gazî Bitros, Êndrawos, Yaqûb, Yuhenna û kesên din kir ku li pey wî herin ji bo nêçîra mirovan. Ew li pey wî çûn ji ber ku wan digot qey ew ê bibin hêzekî mezin. Gava ku Cêsûsa Mesîh dê li ser textê Dawid rûnê û Xwedêyê Cihûtiyê be û ji desthildariya Romê azad bike. Texmîna wan xelet bû ji ber ku ev çê nebû, ew xemgîn bûn, ew hewl didin ku fêm bibin, ew derketin û li cemiyê siwar bûn, wê evê wan tilekî negirt, bînin bîra xwe ku 160 kîlometr dûrî Oreşelîmê bû, bi derketina rojê re Cêsûsa li peravê sekinî, Bû û wan nas nekir, wî gazî wan kir û ji wan pirsiyê gelo wan tîtek girtiye? Wan jê re got, Na, tevahiya ev e, me hewl da lê me tîtek negirt. Cesûsa ji wan re got, Torê bavêjin aliyê din û qeyîdî wan ev kir. Tor bi miqdarekî masî tiji bû, ji nîkeva Yuhenna got, Ew xwindan e. Wan fêm kir ku Cesûsa pê va ti kes nikare vê tiştî bike. Tiştê ku qewîmî ev e ku dema ku Cêsûsa çû Jelîlê û li deriya Jelîlê dest bi hinkirinê kir, gelek qelebalîx hebûn, bi Petros û Yuhenna re hevdîtin kir, şeş meh berê wî ew li Oreşelîmê hevdîtin. Cêsûsa mirovan hîn dikir, girsê qelebalîx bû, ew ket ketiba Petros û jê re got, Petros hinekî kûr here, Petros ecîz bû ji ber ku tevahiya evê wan Tiştekî negirtîbû. Ew di dîl bûn, lê Cêsûsa jê re got, Kûr here, ji ber vê yekê ew çû kûrahiyan, wî ji xortên ku bi wî re bûn re got, Torê bavêjin aliyê din, piştî ku wan tişta ku ji wan dihat xwestin, kirin wan gelekî masî girtin. Ev rewş beriya rewşa dawî ya ku bi qasî sê sal û nîvan bû ku di Mizgîniya Yuhenna de hatiye nivîsîn. Xudan dixwest ku Petros hîn bike, ji ber ku beriya wê sê sal û nîvan wî li ber Xudan çok da û got, Ya Xudan, min bibexîne ku ez gunehkar im, wî bi xwe guneh fêm kir, ji bo ku evîna xwe ya ji Xudan re îsbat bike. Petros ji ketiyê peya bû û bera bêje da. Cesûsa Mesîh danî ser komirê û wan xwarin. Lê piştî xwarinê Cesûsa Petros di rewşekî pir ecîb de jerband. Tişta yekem, Yuhenna 21 ayet 51, Piştî ku wan xwarin xwar Cesûsa ji Sîmonîmon Bitros re got, Zelal kirin, xala girîng, her car gava ku Cesûsa dixwaze Pitros hîn bike bi navê xwe yên resen gazî wî dikir berî ku wî navê xwe guherand, Pitros ji ber vê yekê wî jê re got, Sîmonîmonê kurê Onîs, ma tu ji van zêdetir ji min hez dikî? Gotina vana ji yên din yên bi wî re vedibêje, Em ê bala xwe bidin ku wî pir caran behsa mêrên din dikir, ma tu ji van zêdetir ji min hez dikî? Wî jê re got, Erê ya Xwedan tu dizanî ku ez ji te hez dikim. Tê ecêbê wê negot, Ez ji wan zêdetir ji te hez dikim. Ji ber ku ev pirsek ermezar e. Berî wê jî wî Cêsûsa re got, Ger her kesî dev ji te berda, ez ê dev ji te bernedim. Petros, ma tu ji van zêdetir ji min hez dikî? Em li vir destnîşan dikin ku ew bi rengekî birevîn dide gava ku ew dibêje, Ya Xudan tu dizanî ku ez ji te hez dikim. Jê re got, Berx kî ne? Mêrên din. Lê Cêsûsa ew dîsa jerband. Destê tiştê duyemîn. Lê Cêsûsa ew dîsa jerband, wî jê re got cara duyem, Ew encam dikin ku ew tê vê wetayê, ma tu bi rastî ji min hez dikî? Ji ber ku vê carê wî negot, ji van zêdetir, lê wî got, tu bi rastî ji min hez dikî? Wî jê re got, Erê ya Xudan, tu dizanî ku ez ji te hez dikim. Jê re got, Pezê min biçêrîne. Bi gotinekî din, van xortan yên ku li wir rûniştîne, ew ê gihîştî bin, ji berxan re bibin berx, pêdiviya wan bi rêberikî, lê ji bo vê gavê performansa tune ba. Petros, ez sê sal û nîvan te amade dikim, wê hingê em ê jerbandine sêyemîn bibînin. Desta sêyemîn, wî jara sêyemîn jê re got, Divê em bala xwe bidinê. Petros xemgîn bû ji ber ku wî jara sêyemîn jê re got, Tu ji min hez dikî? Wê gavê wî serî xwe xar kir û got. Îsa jê re got, Hûn çi difikirin ku çi di serê Petros de diqewîmî? Jara sisiyan pirsa sêyemîn hez min dike. Cesûsa dixwest ku wî bîne tiştên ku di îfeketê de qewîmîn dema ku wan êr kir. Dibe ku Petros dixwest andiyên ku pevdiçînên aram bike, ji ber ku wan li ser ka kê wê di padşahiya ezmanan de bibe yê herî mezin, gengî digirîn. Lûqa van peyvan tomar dike, Sernavkerî biranîna nerçand a Petros. Gava wî bi hês ku Cêsûsa jara sisiyan ji wî dipirse, Tu ji min hez dikî? Hat bîra wî, Xudan got, Ew li peravê bûn, ev kêliya rast bû ji bo vegeriya wî, ew vegeriya ser ya rast û birayên xwe bînin bike. Birayên wî kî ne? Andiyan din, Petros, min tu hilbijart ku bibî rêberê wan. Ew hewceyê te ne, lê ew hewceyê we ku hûn bibin serokekî gihîştî. Em nakin bikin Bitros bi îfadatêkî de çi got? Jê ra got, Wî got, gava wî jara sêyemîn jê pirsî, ma tu ji min hez dikî? Bitros dizanîbû ku Cêsûsa çi dibêjê, Tu ji van zêdetir ji min hez dikî? Ji min ra got, Tu ji wan bêtir ji min hez dikî. Lê di rastiyê de di demekê de te sê caran te naskirina min înkar kir. Petros tê înkar kir ku tu min nas dikî. Lê ez niha ji te dipirsim, hez min dike? Di navbera derewînkirina naskirina kesekî de cudahiyekî mezin heye. Tê dibêjim tu ji heman kesê ku we nas nedikir hez dikin. Ev tê vê wetayê ku te wê nas dikin. Petros peyam fêm kir. Xwedê wî diceriband. Ev çîrokekî pir bi hêz e ji ber ku ev di Mizgîniya Yuhanne de prensîpa payîn pitrast dike. Divê ne surprîz be ku Xudanê carnan dijeribînê ka em çiqas ji wî hez dikin. Pirsik me ya ji bo ramandin û serîldanê heye, Cesûsa bi çi awayên motîvên we yên ji bo têkiliya we bi wî re jeriband? Ger cihê niqa û tevlîbûnê nebe bi rastî tekez e û gelek jeribandin hene ku Xudan destûr daye Ku werin ser jiyana me, da ku em hezkirina xwe ji wî re nîşan bidin û baweriya me bi wî gelek caran Xudan bi vî awayî me dijeribîne. Ew ji me re nabêje ka ew ê di paşeroj de çi bike, lê ew me dijeribîne da ku me biçopîne ku gavên baweriyê bavêjin ku bibînin ka em bi rastî ji wî hez dikin an na, ma em bi rastî jê bawer dikin. Ma em bi rastî amade ne ku wî bişopînin? Ya ku Yuhenna dixwaze em li ser bifikirin ev e, dema ku em rûpela payîn a Mizgînê ya Yuhenna diqedînin.